تماشاوانên hêja em ji nava welêt biçin dervê welêt em êze bikin ku li Filîstînê çi diqewime piştî ku Siyonîstan li dijî operasyonên Şûrê Qudsê meğlûb bûn û şûn de dest bi desteserkirina kirin. Gelo çend kes hatine desteserkirin ji vana çi qasa pîrek û çi qasa jî zarokin. Rejîma terorîst a Siyonîstan di meha Golanê de 3100 Filîstîniyan desteserkirine ji van esîrana yanî 42 jê pîrekin û 471 kes jî maalesef زاروك أربعة لا ثلاث لا Rejima terorîsta Siyonîstan li dijî operasyonên Şûrê Qudsê malûm bûn û dest bi desteserkirina Filîstîniyan kirin. Di rapora hevpara ku ji hêla saziyên Filîstînê ve hat amadekirin de derheqê desteserkirinên ku rejima îşgalkera Siyonîst di meha Golanê de kirinin de agahî hat parvekirin. Siyonîstên îşgalker di meha Golanê de 3100 Filîstînî bin çav kirin ku 42 kes ji wan pîrek û 471 kes jî zarok bûn. Hat qeyd kirin ku 2000 ji wan kesan li bajarên hatinin îşgal kirin û 1100 kes jî li Qudsê û şerîa Rojavaya ku hatiye îşgal kirin de hatinin bin çav kirin. Dema ku pirsgirêka girtiyên Siyonîst hate Rojavê balkêş bû ku dagirkiran desteserkirinê xwe li Filîstînê zêde kirin. Ji aliyê din ve dagirkerên Siyonîst dema ku bin çavkirinê xwe didomînin ambargoya xwe li ser Gazeyê tund dikin. Siyonîstên îşgalker ambargoyê û alîkariyên welatiyên din ji bo Gaze û Filîstînê asteng dike û îşgala xwe berfirehtir dike.